ev demu her dema ve xweş be û dilê we geş be. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em îro careka din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bi hev re ne. Her wiha dîsa li bajarê qedîm bajarê Mêrdînê ne. Mêvanê me îro helbezkar û nivîskar Welî Qaradeniz e. Em ê li gel helbezkar û nivîskar Welî Qaradeniz hem derbarê kar û xebatên wî wêjeyî de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û mîtolojiyê de sohbeta xwe bi we re parve bikin. Belê em xêrhatinê lê kekê Welî dikin hûn gelek bi xêr hatin ser çavan. Çavê te neş mamoste hûn jî bi xêr hatine bajarê me bajarê Mêrdînê sersera serçavar hatin. Gelek sabin spas dikin. Berê ku em derbazî nasandina we bibin em dixwazin hûn xêrhatina xwe bi helbestekê bikin ji bo temaşevanên me. Serçava mamoste. Yani helbest jî amatörî hinek helbest em warê pêşîvê jin me hinek nivîsîne dixwazin par bikin. Kelem ez kelemim dişibim qelem ji gulê re ez qelenim. Pir nexweşikim hinekî hişkikim ji gula xwe pir hez dikim. Carna tiliyan birîn dikim lê yê dilbirîn ezim. Kes gulê li hunkufê min nabînin. Tim wê li bilbil dibanînin. Bilbil bi azadî difire firek li wê gulê yek li vê gulê datîne. Bi awazên xweş her dixwîne. Ez ne deng xweşim û ne jî xweşikim. Bes kelemim mîna qelem. Carna di destan re diçim, carna jî di çavan re. Çi bikim ez çavnebarim, awiran li ser yara xwe qebûl nakim. Bi yara xwe re dijîm û bi wê re dimirim. Ez canfeda ta mirinê. Jiyanek bê yar li min heram e. Ma ez çi bikim, ez pir hez dikim. Ezim kelemim. Saeta we xweş, mala we ava, dilê we ava. Em bawerin ku qesta we jiyarê azadiyê jî, Kurdistaneke azad e jî û civaka azad e jî. Rast mamoste yani timî kelem yani wek hûn dizanin yani bi neyînî tînin ziman yani hebekî dûr de ew fedakariye çünkü ew ta heta mirinê ew gul ji hevdû tu jarî nayê qetandin. Hebekî wî rengî yani mixwast bi nerînek cuda yani ez bînim ziman. Bu şekilde. Kelem de heman demê da parastina gulê dike. Tabii. Weke ku em bêjin li dijî destladaran, dagirkeran gelek caran azadîxwaz divê bibin kelem jî. Belê kekê Welî em piştî vê helbez xwandina we hinekî naz bikin. Welî Qaradeniz kî ye? Em dixwazin bi çend hevokan hûn bi temaşevanên me re parve bikin. Ez sala 1970 li gundê Qoserê Ebu Qetir navê gundê me li wir hatime dinê mamoste. Heta dibistanê jî yek kelîme gotin bi Türkî jî me nizanî bû birastî wekî yani qedera hemû gelê me. Piştî dema me yê dibistanê hat dibistan jî li cem tune em çûn gundekî cîranê me Sinara navê gund. Li wê derê me dest dibistanê kir naskirina min û Tirkî cara ewil jî li wir dest pê kir. Dibistan 5 sala li wir diçûn dihatin qederê 2 kilometre dûr bû em li wir me qedan. Piştî wê dibistana navîn û ya lîse li Qoserê me qedan her wiha. Piştî dibistana lîseyê ji ber sedemnî siyasî berdewam nekir, demnî zindanê me derbas kir. Ji ber têkoşîna we ya azadîxwaziyê hûn hatin girtin. Fikrê siyasî ji ber wê demê cuda di warê li dor 4 sal û nîv cuda yani demekê li Amedê, li Mêrdîn, li Adana Kürkçiler yani li dor 4 sal û nîv di zindanê di vî rengî me derbas kir. Piştre derve min du beşê cuda yani dibistana vekirî divê açık öğretim yani burada du beş yek jê ya tarım çandiniyê ew me qedan yani me got belkî li herêma me jî herêma çandiniyê yani belkî kerî tiştekî ve yani wî rengî me xwend beşek dinê jî emlaq xanî avahî vê gavê jî zaten em karê avahiya wan jî dikin. Ev her du beş jî cuda dema de me xwendin. Kekê Welî tiştê ku berê we daye
زمان کردی کاروبار کردواریه و ده همان دمه دا بری و دای بیرا ویجه چیه؟ هم کرتاسی بچن هبو کان هلدن. Yani وەکمە گوت حتا dibistana seretaî jî bi rastî jî yek kelîme yek gotin bi Türkî jî min nizanî bû. Lê me rastiya xwe Kurdîtiya xwe jî em nedwê bîr û baweriyê de hûn yani ew jî me nizanî bû. Heta têkoşîna azadiye rast piştî yani naskirina minî Kurdiya nivîskiya ewil ez dikarim mînagekê yani bîranînek xwe bînim ziman. Kerem ez diçûm lîse ya sala yekê û ya duyemî û yani baş sala 1988 duan demana de wê gavê mêvanek me ji derve yê welat hatibû kovarek jî bi xwe ranîbû berxwedan navê wê kovarê warê di nav sohbetê yani nerîk ez jî xwendevanim warê kêfawî jî ji mir hat kovar da destê min got tu dikarî vêya bixwîne min jî rahiştê milê nerî min got berk Swîden yani bi wî rengî me pêşî xwend yani li gor dibistanê de îngilîzî tê eva ne kêmasiya we eva encama komkujiya li ser Kurdan e rast yani bi wî rengî min xwend ew heval jî keniya hinekî me wê gavê rastiya wê ja wî ji mir anî ziman yani got ev Kurdî ye berxwedan tê filan watê yani berxwedan manaya wê ji mir anî ziman di wir di warê baldariyek yani ji wê demê de ez karim bivêjim dest pê bû dibistanê de bi hevala ri têkiliyê yani parvekirinê siyasî jî ê çandî jî çêbû ez dikarim mesela heval nîmeyê dema me de dixwandin jî di alî warê Kurdî de mesela Yaqûb Tilermen belkî hûn bizanin Cemîl Denlî hevalê me bû dîs ê dema me bû hevalek pir ew jî hêja heva dostkî min pir qîmet hêja bû giranbiha dost çiyayî belkî di qezayekê da jiyana xwe ji desta em wî jî bi birtînin vê derê rehma Xwedê lê yani bi rastî jî hêviyek minî pir mezin jî di alî wêjeya Kurdî de ji wî hebû lê zû çû me di nav xwe de parvekirin wî rengî hêdî artık ez yekê ez herfekê ji wê elîmî ew yek ji me elîmî vî rengî em alfabeyê pêşî elîmîn û hêdî piştî nodî wan hûn dizanin kovarê welat û azadiya welat wî rengî ew kovarana jî hêdî me xwendin wî rengî têkiliya me Kurdî bi rastî jî hûn gelek bi Siûdin ku we Kurdiyan nivîskî bi peyveke wek berxwedanê dest pê kirî û em mêze dikin piştî wê jî ji xwe we li dijî komkujeran dijî Kurdî kujan berxwedanek pêk aniye û di encama wê de hûn zindanê da jî razane û em bawerim qada zindanê wek qadeke têkuşînê bandûrek li ser we jî kiriye ku hûn zimanê Kurdî xebatên xwe hêzêtir jî pêş ve bibin û di encama wê de jî we pirtûkek bi navê qessas nivîsiye wekî çîrok pirtûka çîrokan e em dikarin bi kurtasî behsa vê bikin ev qessas kî ye çê kiriye em hinekî qala vê berhema we bikin yani ev çîrokê min jî pirayî bi rastî min zindanê de nivîsandin yani wek me got şûna xebatê vala bikin yani tiştî em kêrî tiştekî bên yani bu rengî hinek bi amatörî helbest jî û helbestê muzîkê jî di zindanê de yani dîsa wî rengî me ava kirinin ev pirtûk di sala 2019 de hat weşandin ji aliyê name weşanxaneya nameyê de bin şaxî pirtûka çêdikem bi kurtasî bi yek du hevokan yani bi kurtasî 12 hev çîrokê cuda cuda tê denin yani qala jiyanê dike kurtayî warê bibêjin yani jiyana me jiyana gelê me tiştê ser pêhatiyên me ê weya rastî derbas kirin rastî yani navê jî qesas di gelek çîroka de bi rengekî qesasê cuda cuda yani ji ber derketin meydanê ev nav me pejirand yani mesela di çîrok nadı qesas dijmin ê me dikujin çend çîroka de mesela wî rengî qesas heye di hin çîroka de çawa em divin qesasê xwe em bi xwe hevdû dikujin hin
çirok nazik em çaw qesasê xwezayên qesasê ajalanın بله em qesasê xwenin yani bu rengî cuda cuda yani qesas bi rengekî di hemû çîroka de xwe bi cî dike ji ber wê ev nav jî me pejirand بله qesas yani navê ji wir tê صحتا و خوش مالا و خوشتر آوا به مامۆستا. ام نها دخوازن هون هلبستک خودن بهرکینن دلی من دلی serçava تماشا mamosta Helepçe destpêkeke buharek adarê bû birûskan bi şîrqeşîrq li dilê min didan hêviyê ji himbêza şevên tarî xwe diavêtin bextê şeveqa rojê lê rojê ew nedixist dexlê xwe û ez dimirim bi hesreta te ne tu dihat ser tirba min û ne ez dikarîbûm biçûma û ne kesî li ber kevirê serê min hêsir dibarand bes ez li ber kevirê tirba xwe rûdiniştim û bi hesreta salan diponijîm li ser rewşa bêbextên wextê diramiyam kes li ser êşa min nedinaliya lê ji qesasê min re ketibûn pêşbaziya pîrozbahiyê ez di himbêza Newrozê de difetisîm bi bêhneke sêviyê şahî li min dibû şîn evîn li min dibû hesret bihar li min dibû goristan û ez Helepçe bûm di himbêza Newrozê de بله ام دبیجن دلی و ساغ به Saxtir mamosta. دنگی ولدنه به و ام به وی بونیه به وی وسیله همو جانگورین حربچه و همو جانگورین مروواهیه یین کود انجام کمکوژیان دا جان خوش دستانه ببرتینن Bele. و بگیان نوروز آزاد وان برزداری سلاف دکن بله Bele mamosta. بله که ولی اما گرت بو امی ایرو جبلی برهم داریا و جبلی کارو خباتن و ین کردواری امی تکیلیاد ناوبرا ویجه و میتولوژی ده به تماشاوان این خوره پار ببکیم وقت زانین میتولوژی چیروک آنگو سربوریا گلان یا جواکان یا دما بوری وده بیجه لی میتولوژی هنکی خودی زمانه کی خسره تایبەتمەندیên wê yê xweser hene gelo em dikarin vê hinekî dî şêmber bikin bi zanîna we mîtolojî çi ye Bele. Yani divirdici ez peşî em yani mitoloji hinek beşa dîrok nasa yani dîsa Bele. ne ama em dikarin çend gotina li ser bivêjin yani dîroka her gelî di gavatûnları ji mitoloji dest pê dike yani dîrok belê berî dîroka nivîskî zaten bi devkî û bi riya helbesta bû dengbêj bû çîrok bû destan efsane destan efsane yani bu rengi dîrok dihatin neslê duvan dihat yani bu rengi bi dev warê hatî guherandin heta nivîs pêşî nivîska bizmarkî yani heta derketî yani berî wê kom hûn dizanin millet ne niştecih bûn koçer bûn belê belê û pêşî li rojhilata navîn yani insan gel bi cî war bûnin belê piştî çandinî û ajal kedîkirinê yani çandinî dest pê kiriye êdî hêdî êdî komê biçûk fireh bûnin têk ihtiyacê wan hewcedariya wan em bivêjin bi hesab kitêba çêbûye bi esker bi leşkera çêbûye bi zagona çêbûye bu rengî her çû pêş ketî dîsa têkiliyayê xwedaya jî mere dikare yani pêşî mesela mirov tiştê xwezayî êk nikarîbûn keşif bikirana di derheqê wê de yani nikarîbûn derketana fehm nedike zamanekî mîtolojîk ve digotin ve digotin weya bi nerîna xweda yani li çem li roj agir yani çiya tiştê yani insan nikarîbûn di derheqê wê de yani bu çavê piştî êdî insan pêş ketin mirovahî êdî xweda jî hêdî hatin guhertin yani mitoloji bandora en tesîra mezin ji mere dikare bê xweda dema tê guhertin û şûnd yani dest pê dike êdî insan bi rengê efsanevî yani li wan xwedayê berê bi çav didîtin êdî li gor bîro baweriyên em bêjin
gelek derduran ev encam derkeve hode. Xwedayê qiral em bibêjin. Belê, xweda qiral, yani, Wana belê. derketin wana jî êdî dora wan jî çîk kombûn yani wek em bibên qeşmerin nizanim pesnê wan didin. Qiralan xwe xweda hesibandin. Xweda dîtin wana jî pesnê wan dan û werê bi sala tabii her devek hat guhertin tiştin lê zêde bûn yani bu rengî mitolojî efsane yani bu rengî me dikar vê. Ya rast dema em li gor daneyên lêkolîn û vekolînên zanistî yên dîrokî de nihêrin. Em dibînin pêşê mitolojî wek ji bo em bêjin civakê hatiye hûnandin. û di heman demê de ji aliyê taybetî di pêşengîtiya jinê de hatiye hûnandin. û wek gotî jî bi salan tecrübeyên jiyanê, lehengiyên jiyanê û em bêjin gelek hêmanên din ji nifşan derbasî nifşekê din kiriye ve guhastina nifşekê din lê we jî wekberên ha gotî li gel xwesazkirina desthilatdariya navendî ya di pêşengîtiya mêrperestan da ev yek hatiye guhertin û ji bo desthilatdaran wekî amûrekî hatiye bikar anîn. We jî got mitolojî çavkaniya xwe ji dîrokê digire. Ji civakê digire, ji jiyanê digire û di heman demê de gelek tiştan di hûnîne. Gelo em dikarin vê çarçovê de di navbera mitolojî û wêjeyê de têkiliyeke çawa li dar bixin. We behsê destanan kir, efsaneyan kir, çîrokan kir, evana wek bi zimanekî mitolojî de martên gotin sûdê çawa ji wêjeyê werdigire. Sedî sed yani wek me berê ji got dîrok çawa sûda xwe ji mitolojiyê digire wêje jî bi heman rengî yani sûda xwe ji wêjeyê digire. Hevdû teman dik yani derketina wêjeyê jî bi rastî ji mitolojiyê yani dest pê dike em dikar yani berê wek me got bi dengbêjî bi çîrokî tiştê dihat gotin piştî nivîs derketê meydanê pişûnde êdî însanê xwendevan û zanan ew çîrokê bi deng û çîroka dihatin vegotin dest bi nivîsandina wana kirin yani bu rengî yani pêşî jî wek hûn dizanin mesela di dîrokê de divê destana Gilgameş navê derbas yani Sumera dest pê Sumer jî li rojhilata navîn û herêma me yani li vir heta gelek dîroknas têkiliyê wan û heta navê jî yani Gilgameş Gameşê mezin gir Gameş rast gir Gameş yani têkiliyê wê Kurdar sedî sed heye. Piştî wê jî têkiliya gela bi tijarî vir divê di hev re çê dibin mesela ji wir jî sûdê ji hevdû werdigirin mesela ew bandora Sumera li Yunana dike li Greka dike mesela li wir destan tên afirandin İlyada Odîse wekê Odîsa hûn dizanin vana bingehê wêjeyê jî me re dikare bivêje ji vir tê yani mînak demek nêzik yani mesela Yaşar Kemal yani wekî hûn dizanin mesela roman nûsekî dunyê tê naskirin wî xwe jî bingeha vê nivîskariya xwe ji çîroka ji dengbêja ji wir wergirtî yani. Belê ji dibêjin li gor gotina heta gelek ew berhema xwe ya Mehemedê bejin ziraf ji destana xec û siyabendê girtiye. Kekê welê em ê bi pirsên xwe jî dîsa fikrên we bigirin lê pêşa wê em dizanin hûn di heman demê de helbestên xwe dikin stran û li gor xwe jî lê dixin. Em dixwazin hûn bi stranekê dilê me dilê temaşevanan geş bikin. Belê Kerem. Ser çava mamoste dîsa ez pêşî ez yani amatörî ez dibêjim ez lêborîna xwe jî gudarwana tu îdia min were helbest xwendin lê bes me hinek helbest melodî jî ji wan re mi çêkirinin. Keremkin. Hûn amatörî lê em jî dizanin hunermend di heman demê de divê xwedî giyanekî amatör bin da ku bikaribin zêdetir bi kelecan bi coş û peroş pêşkêş bikin hunera xwe. Keremkin. Ser çava mamoste.
Lele güle Çima dil güle Lele güle Çima dil güle Bikenev seri khurake Bina khul her der belav Kevi dili min şake Bikenev seri khurake Bina khul her der belav Kevi dili min şake خلق دقوت قلبي بهنا من دقون غنى دقوت تمني ويكنا باسم دقون غنى نلقو بلا قل يا من بلا تمني مجيكن بس زوق لا خازبن مدقو بلا قل يا من بلا تماني مجيكن بس زوق لا خازبن دي سابه بورن يعني كيوانية مپرن قصوري من Ben geveldine be brasici stranake gelek vartedar bu gelek spazikin belki ki veli veke pirsa dawi em dixwazin di derbarê mîtolojiya Kurdan pirsekî ji we bikin. Wekî em dizanin hemû gel, hemû civak xwedî mîtolojî ne. O mîtolojî jî wisa dixuye ku ji pêdiviyên civakî hinekî wisa derketine pêş. Gel û dema em di dîroka Kurda da dinihêrin di navbera mîtolojî û wêjeyê da têkiliyeke çawa em dikarin raxin berçavan. Yani zamanı Kürdi nivîskî wekî hûn dizanin yani bixêra mîtolojî yani bixêra destana dengbêja çîrok nûsa bixêra çîrokvanan yani hatî heta vê demin ser lingamayê Kurdî hîn nû yani van salana hebekî berxwe dide yani wekî hûn jî dizanin gava em li îrol dunyayê dinerin yani misal minak sinemaya Hollywood'e gelek destanê gelên cuda cuda filmên gelek giranbiha û ji aliyê milyonan ve tên temaşekirin ava kirinin bi rastî destanê me jî nekê mîwanan lê mixabin wekî min got ji ber bêxwedî mane demekê pêş de ez hêvîdarim ki tiyatro şano jî li ser wan bên çêkirin sînema jî li ser wan bên lîstin nekêmiyê dünyayê ne yani mînak destana kawayê hesinker mînak mere dikarî bêje kawayê hendem afirand yani yek yekê berdewam xwe dubare dike yani mazlum doğan bi heman rengayê kawayê hesinker 1982 da zindana Amenê sê darikê niftikê Newroz pîroz kir û xwe kir berxwedan yani ew destan nûjen kir nûjen kir ew destan dîsa afirand dîsa di heman yani mînakek Kobanê mesela gelê me yê wê derê li hember wehşeta îşî de ew ne însanetî nas dikir ne qanûn ne zagon tiştek nas nedikirin hovîtiya wê destaneke efsanevî yani bi rastî berxwedan gelê me û Kobanê teslîmê dijmin nekirin. Em di encamê da dikarin bêjin gelek berhemên mîtolojîk ji bo têkuşîna azadiya gelan çawa bûne çavkaniyeke bingehîn gelek destanên Kurdî jî yên Kurdewar jî ji bo têkuşîna azadiya gelê Kurdistanê bûye çavkaniyeka bingehîn û kî dizane dibe ku ev têkuşîna ku îro tê dayîn bi hezaran salan şûn da bi zimanekî mîtolojîk dîsa bê vegotin. Bêguman were rast. Belê. Gekê welî em ji bo tevlîbûna we ya bi vê bernama xwe gelek spas dikin. Ku hûn bixwazin em dikarin straneka dijî temaşevanên xwe re parve bikin. Serçava mamosta.
آورین تنی کردور نوا دلی من کر برین کر او نرین آتی ملول ملول آگری دلی من ده دور کر او آورین تنی کردور نوا دلی من کر برین کر او نرین آتی ملول ملول آگری دلی من ده دور کر کچا دلالی نازداری هدیا گلانی نازداری کچا دلالی نازداری هدیا گلانی نازداری نشانا آشتی نازداری آلا براتی نازداری آلا براتی نازداری مالا و آوا دلی و آوا دنگی ول دنه به صعبه ککی ولی ام هم جبوی هلبستن تا هم جبوی سترانن تا هم جبوی بشتر بونا تا یا برنامه ما گلی سپازکن و دکارو خباتن و یجنه و پیداجی سرکفتن و سرفازی دخواست آوا اجی جبو خباتی وی پیش روژ سرکفتن جوار دخوازم دیسا اون سر چاوا هاتن باجار ما مردینه باجار ما جیه باجار ما حمیه گلی سپاس مالی سر چاوا آوا سر سلام آموز بله تماشاوان هیجا و جهازن دلال ام ایرو جاره کادن هاتن داویا برنامه خوان ما ایرو لگل ککی ولی کارا دنیز خو بردا بیرا ویجه هم درباره کارو خباتین ویده هم جی درباره تکیلیاد نافبرا ویجه و میتولوژی دا فکر و رامان خو بوره پارو کرن بله براستی جی ویجه به میتولوژی نابه و میتولوژی چافکانیه که بنگهین یا ویژه‌ایه و ده همان دمه دا چافکانیه که بنگهین یا پیدویا گلانه قنبه دمین بوری دا حتی ایرو هاتیه وسایه بله ام حتی برنامه کدند بیجن اف دمو هر دمو و خوش به بمینند ناوا خیر و خوشی دا و ببیر نمینن به ویژه نمینن به بیرا ویژه‌ای نمینن